Erebistana Siûdiyê welatiyên xwe dadgeh dike. Dengvedan li Îranê der dibe. Sefareta Siûdiyê dişewitînin, beramber wê jî dewletên Kendava Farisî yan Erebî wekû Behrên, Kuwêt nûnertiya xwe li Îranê dirawestînin, Îmarat astê wê nimz dike. Ev hemû di demekî de ku Riyad amadekariya pêkanîna pergala şandê danûstandekar yê opozizyona Sûrî dike. Serokê Encûmena Xocehî li Dêrikê Mihemed Elî got, Ev kîna kevn e û Îran dixwaze astengiya peyda bike. Teqdîra me de xîlafatê navbera Îranê û Siûdiyê de ji 79 ve hatiye destpêkirin di minteqê de ne. Lê îro Îranê ev xîlaf gur kir ji ber ew kongirê li Riyad hate danîn, hazirbîna hêzên navdewletî. Îranê dît ino ev weda mumkin e muarada û rijêm hudûdên ji va xîlafata û ew nexweşiyê Sûriyê re bê danîn. Hat ev wedaa teqand ji bo wî de qene tarîbîn jî bêxit ser wan mufawada de nexweşî û astengiya bide jê re bide çêkirin. Doktor Xelîl Seyîd Îsmaîl dibêje, Ti bandora evan gefa li me wekû Kurd bi nîgetîf nabe, eger hêzên mezin bixwazin yê bingeha Îranê bihejînin. Ne, nabe, şerin nabe. Ji ber her du dewlet jî di vî zirûfê tê re diborin, dewlet in zeîf in, çi çi di meşakilê neqeba wan de heyîn, mesela Siûdî îro girêdaye bi Sûrî ve û girêdaye bi Yemenê ve û û Îran jî girêdaye bi Hizbullah ve û girêdaye bi Beşar Esed û wa ve, şer ne bawerim neqeba wa de çêbê. Ger ew dewlet bilexas Amerîkana arîkariya qediya Kurdî an qewmiyatê di Îranê de bikê wê ser bikevê, hinga ser bikevê jî ez dibêjim Îran jî wê heqê qewmiyata hemiya bikê ne wê parçe bibê. Lê ke selbî qet lê nayê kirin. Parêzer Ekrem Sadiq diyar kir, kêşeya Sûrî ji destê dewletên herêmî derketiye û hêzên mezin cihê wan girtiye. Sîraa mintiqê sîraa gelkî kûr bûye û dewletê mezin Eqtabê Reîsî xwediyê qerara duwelî ew mubaşer îro ketine ser xetê. Bima eno mubaşer ketine ser xetê îro wextê dikevin tê de dewra dewletê îqlîmî, mihawirê îqlîmî hin û hin û tê de zeîf dibê û sîraa kûr bî ji mintiqê de ja Nema dikarine hîdî bi aliyatê xwe û bi destê xwe û bi rêya zilamê xwe vê sîraeyê îstimrarîtê bikin. Ji ber werê qerara dwelî mubaşir roj bi roj tesîra xwe mubaşir tê de dike û tedexula mubaşir. Diyar e peywendiyên hêzên herêmî li ser rêgehên olî ne. Hemû awirên tûj didin hev û diranên xwe li hevdu disîqînin û yarîgeha wa xak û niştîmana Sûrî ye. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.